ئەڤڕۆژە دوویەمینە هاتنە سەرساغیێ بەردەوامە ji بۆ پارتی دیموقراتی کوردستانی ڕێخستنە حەسەکێ و مالباتە پاکرەوان ئەمگیهان بادینی وەک پێشمەرگاکی ڕۆژئاوای کوردستانی ji هێلان و نەرێن فەرمی ji پارتیان و ڕێخستنێن جڤاکی ئەم جارەکانی وەک بەدەکەسە وەک ئەنجومەنە نیشتیمانی کوردی لە سووریا ئەم حازرن ji بۆ جیبەجیکردنە پەیمانە دهۆکێ یا گۆبن ڕیعایەتە سەرۆکێ نەتەوی مەسعودی بەرزانی داهاتی ئەمزەکردن هەروسا برێز مستەفا بادینی باوێ پاکرەوان ئەمگیهان سپاسیا هاتنە سەرساغیێ کرد ji هەموو کەسێن بەشدار ئەم پێشوازیە گەرم ئەv وەفاداریە مەزن ji milletê me bi şehîd û pakrewanê wî re dibin evan slogan û duruşmê azadî û şehîd namire dibin ala Kurdistan û resm û wêneyê şehîd û serok û berzaniyê nemir ez ê nizanim gotinên xweş ji hestê xwe çawa wergerînim ziman û ez bibêjim ez xwîna kurê xwe şehîd em giyan û her çar şehîdan li çarperçê Kurdistan û li pêşmergê Qehreman û cenabê Serokê Kurdistan pîroz dikim û ez spasiya evan xelkê me wefadariya wan û partiya Pedekesê û hemû kesê beşdarî evî konê şehîdên qeder bilind bûne gelek spas wetevan. Wisa birêz Ebdirehman Ebtan serkirdê Pedekesê dibîne ev pakrewanê tevayî Kurdistanê ye. Şehîdê me em giyan badînî û her sê hevabendî wî ne şehîdê malbata xwe ne ne şehîdê partiya xwe Partî Demokratîk Kurdistan Sûriya tenê ne şehîdê em kesê ne şehîdê tevgera Kurdî teve ne şehîdê hêzê Kurdî giştikî ne şehîdê netewa Kurdin. Bi sedên salan hewendayê nebên em gîhan ew kiyê ew pêşmergê Rojavayê. Li ser goramê